خير هاتن هولنا ام ايرو لبرسيوا برسا دين چيه بگرينه هولك هيجا دوستك قدر بلند جمره گوت پشتی ویدئویا زانستین میتیولوژیه هکه هون ویدئویا کی سر بیجیا دینجی یعنی سر رای بیجیا دینجی چیکن یا تمام کربه و باش به مجی پیشنیاره اولا هیجا دجه دادید و امی ایرو ویدئویا کی لسر دین چیه چی اف بیجیا ji destpêka dîroka şaristaniyeta Çînvan ve bî textaravanê hemî xudayan, muhra xwenkaran, asayê qiralan, kitaba rahiban û xiftanê hemî sultanan. Wekî taristanê hemî heqîqetin daqurtîne û wekû heqîqeta fer herkes bi kar tîne çi? Çi ye ev peyva ne tenê serdest? Bî hêla hêviyên hemî bin destan jî. وان بمرن دکه به بهشتا باقی شادکه و به هوریان بختیار دکه یا یانجی خوی قدرتک او قسمازن اف 5000 ساله تخم مروف بنی و عبدکه اطاعتکار است و خوردکه و کسی استوی خوش حکم سردستان را ناتویننجی دوجه ها اسفل سافلین ده به شواتا آگر ceza dike. Ya hebal keşter, herkes bi dînê xwe diçe bihiştê. O bawer dike, bawermendê ne ji dînê wan jî diçin Enqere. Di awastayê de ji beşa herî zulumat tarîk û xirab ya dûjehê re Enqere tê gotin. Enqere. Em ji bîr nekin. Her peyv û bêjeya em bi kar tînin, destpêk, reh, secere o nasnamek ya wê heye. Baş e, mirovên destpêkê bêjeya dîn bi kar anîn, nav lê kirin, çi hate lêborkirine? Çima gotine dîn û pişt re li rasta çi guhertinan hatiye? Wekû etîmolojîk tê çi meعنeyê? Coğrafyayê kû dere û aydî kûjan zimanî ye? Yani kûjan qewmî cara ewil bêjeya dîn bi kar anîye. O di çi watayê de bi kar anîne? Ez ê îro behsa serpêhatiya vê bêjeya pîroz bikim. Herkes yani herî kim dizana me Kurdan da bêjeya dîn Erebî. Gelo de Erebî de ra û secereyek ya vê bêjeyê heye? Ez ê îro birêvaza pergala rabin ra hem ji aliyê etîmolojîk û coğrafîk û hem jî ji aliyê dîrokî watayî ve bêjeya dîn vekolin lêkolîn bikim û hewl bidim xwe bikînim bersîva pirsên jûr. Bi Kurdî şîrove tê wataya şêlovekirinê yani zelalkirina tiştek şêlû. Ez de vê watayê de bikartînim û hûn jî wisa fêm bikin. Ya din jî bêje yani ez bêje bikartînim ya bêje Tirkiya wê qawram e. Hûn wisa fêm bikî ji ber ku em ve her du peyva pir bikartînin. Em dest pê bikin. Me got ka çi qas em ji rastiya heyîna rojê bawer dikin em ew qas bawer dikin bêjeya dîn Erebî û tê wataya baweriya bi Xwedê. Ev rastî ew qas dice me qet'î ye em rê nadin nîqaşa wê jî. Em ê îro pêr cesareta xwe bikin vê bêjeyê veçirin û li rav û rastiya wê bigerin. Destpêkê ka pênaseya halê hazir ya dîn çawa hatiye kirin o pişt re jî nêrîn û şîrovên zimanzan, dîrokvan, etîmolog û wekû giştî aliman di derbarê vê bêjeyê de kirî rêz bikim û di dawî de jî şîroveya xwe lê zêde bikim. Tê gotin yani pênaseya wê wisa tê kirin. Dîn pergalek ya bawerî û jiyanê ya li derdora Xwedê
هینین پیروز یان جی هیزا معنوی شکل دیگره لبرسی و پرسین بنیادین وکی قنجی خرابی دیگره حتیا مروف واتیا حیاتی و وکو دوزنا گردونی تی پناسه کرد یعنی وکو باوریا بخودی و هیزین پیروز عبادت دعا روژی و مش پرستن و توایتیا پیوان شاشی و راست تزانی اما وکی تزانی دین همی نوکی هون اسلام خرستیانتی یهودیتی یک خدایی نه هندیویزم یونانا کهون و دین جبلیا پیغمبر ابراهیم پر خدایی بید یعنی ده دین پر خدایی ده خدایی که هر هین گل و قبیله هبی دیسا ده ناوند دین وکی بودیزم و کنفیسوانتیه ده نه خوده فلسفه هی در روش حال حاضر ده دینو سهاتنه پیناسه کرن یعنی دیلو کوان دبیجن سببا مروفین کهون نکارینه بویرین خوازایی با آوه یک زانستی شیروه بکن هیزین وکی روژه بروز کو باران پیروز کرد بدمیره او باوری هاتیه به پرگال کرن و وکو میتیولوژی پرستنا به خوده پیش کردیه یعنی ده دیرو که ده دین نتنه وکو باوری کسی وکو سازی پولیتیک حقوقی و چاندی جی گریه مینک دوستی مرانده پانتاونا خودیان هبی خدا بمیرن ده هاتن قبول کرن و خدا یکی هر هینا مهم هبی دیسا لمصر کهون فرعون لآسور نمرود وکو میر خدا بین و ده سردم ناوین یا اوروپای دجی کلیسه ناونده سیاستی بین yani giredayı ve rastiye din tane baveriyek ya khudi ko pergalek ya jiyane cihat ya bekarani disa Eflatun iddiayen xwa weko heza ilahi şiru vekirine Aristoteles xude weko bi tevgerkirina be tevgertiye penasa kiriye Kant baweriya bi xude weko binyata axlaq ditiye Nietzsche gotiye xude mir û bi vî awayî nêzîkatiya hêzên desthilatdar ya din rexne kiriye. Sosyologê Frengî Emile Durkheim jî gotiye din nirxê civakê bilind û bi rems dike. Li gor İslamiyetê jî din pergala bawerî, ibadet, axlaq û hiqûqê ya xudê ji bo saadeta dunya û axireta mirov rêkiriye. Da ayeta Kur'ana pîroz ya Ali İmran da tê gotin bêguman li cem xudê din İslam û ev xwe spartina xudê û evdîtiya xudê vedibêje. Dîsa da ayeta Fatiha da tê gotin xweyê din xudê. Li vê de jî din wekû qanûna roja hesabdayînê hatiye pênasa kirin. Yani roja axiretê li gor emelê kes hesabê jî were xwestin. Wekî tê dîtin ji destpêka şaristaniyeta çînvan û pêve hemî xwenkar, qiral, şêx, rahib û bi pênasayê giştî dewletwan wekû texterewanê xwe rêvebirinê ev bêje bikaranîne. Li Sümer mêyên Enlîl û Enkîne, li Babil qanûnên Hemûrabî û Nemrûdin, li Misrê qanûnên Fir'ewnin, li Girekê textê zêrê li serê çiyayê Olimpîs yê Zeusê tayrê Aitos, Dios yani tayrê Xwedê ye. Di Yahudîtiyê de Şam'dan yani stêra Davûd e. Di Xristiyantiyê de xaça İsa ye. û di İslamiyetê de jî tekbîr, Allahu Ekber û şûrê Xwedê. Dîsa heke em nîçe deynin aliyekî ku ew îstîsnayek e nixwe zana û zanyanên heta niha jî nêrînên wa wekû binyat tên qebûl kirin ev pênasa qebûl kirine û ne tinê qebûl kirine dane qebûl kirin jî. Niha em werin mazdeîzmê. Ji beşên herî kevin û esîl û pîroziyên awasta re gat hat tê gotin.
ev gatha bu Kurdî gotinin o di devuka biyaniyan de hatiye guhertin. Di dîroka me Kurdan de wateyek jiya halê hazir cudaya gotî heye o di vîdeoya gotiyan de ez ê bi berfirehî vê vekim. Di katha yasnaya awasta de tê gotin ey mazda dînê te bi remandina rastê fêm kirin û bi rastiyê tê jiyandin. Li vê de dîn wekû erka hilbijartina qenciyê ya bi rêya îradeya azad û zanîna exlaqî hatiye pêşkêş kirin. Yani di nav pênaseyên hatin kirin de ev îstîsnayek e. Heke bi pênaseyên li jûr re were qiyas kirin, tinê di awestayê de pênaseya dîn cuda hatiye kirin. Ji evdîtî û benîtiya mirovan dûr, bê textayr û şûr, behsa îradeya azad û zanîna exlaqî hatiye kirin. Dîsa dîn, dirîgvedayên sanskritî de nesazî yasayên exlaqî ne û xuda jî mecbûrin li gor va yasayan jiyan bibin. Yani xuda jî mecbûrin va yasaya pêk bînin. Tamam. Ka pêxemberan, zanyarên nêrînên wan binyat hatin girtin. Qewman û dewletan çûwa te li bêjeya dîn bar kirine, çawa bawer kirine û çawa pênase kirine me got. Niha em ê aliyê wê etîmolojîk vekolin. Ev ê ti carî ji bîr nekin û paşguh nekin. Di nav heyînên candar de toxmê zimanê peyvê çêkirî û bikartîne mirov e. Ji ber wê her peyva heyî xwê destpêk û secereyekî ye. Mirovên ewil ew peyvxuliqan dîn wateyek li gor radengên peyvê pêk dînin lêbar kirine. Yani bi vegotinek din nasnameyek ya her peyvê heye. Di zimanên din de nizanim ama herî kim di Kurdî de ev wisa ye. Ji xwe ez jî li gor wateya kilîleyên radengên Kurdî şîrove dikim. Niha em ê li gor secereya bêjeya dîn li nasnameya wê bigerine. Em ji Sümer dest pê bikin. Di Sümerî, Akadî, Asurî de wekî roja me bêjeyek wekû sazomanî dîn îfade dikin nîne. Ama ya balkêş bi Sümerî ji xudayan re gotine dîngir. Dîngir. Mînek, dîngir enlîl, dîngir enkî, hûn dizanin gir bi Kurdî mezin e. Yani dîn mezin. Di nivîsên urartiyan de jî xudê wekû dîngir derbas dibe. Dîsa ihtimalek mezin ji beriya Sümeran bi hezaran sal ev bercek hatiye bikaranî. Di awastayê de dîn wekû deyn û yan jî dêyan derbas dibe. Deyn yan jî dêyan. Di sanskritî de wekû darma tê bikaranîn û tê gotin ji kardêra dahera hatiye türeh kirin û tê wateya girtin, hilgirtin û destek kirin. Di yewniyaniya kevin de wekû daneyên hatiye bikaranîn û niha jî bi awayekî tê bikaranîn. Di İbranî de ev bêje wekû dat hatiye bikaranîn. Ji sedema Yahudîtî ji baweriyê zêdetir wekû şêwazê jiyanê û aidiyetê hatiye qebûl kirin peyva tura jî tê bikaranîn. Di baweriya Xristiyanan de ev bêje wekû dirîskiya hatiye bikaranîn. Dirîskiya. Niha em hatin Erebî. Li gor qenaeta heyî bêjeya dîn Erebî ye. Herî kim bi taybet ji bo me Kurdan û di nazara ehlê ummeta Muhammed de ev bêş ku goman. Zimanzanên Ereb û yên li ser Erebî xebitîn dibêjin bêjeya dîn ji peyva deyn hatiye û tê wateya li hember Xwedê deynê xwe dayî.
Yani em ev deyndarê xudê ne û dîndartî deyn dayî neke. Ew qas. Li aliyê din herkes dîn wekû bêjeyek ya aydê İslamiyetê jî dizane. Ama wekî me ji beriya vê jî gotî ji beriya İslamiyetê 4000 salan Sümeriyan ji xudayan re gotiye dîngir. Belkî di hemî zamanan de wekû dîn nehatime bilêvkirin ama ya kevşger û nehatî guhertin radenga day. Da. Yani di hemî zamanan zamanê navê wan derbas dibe de bêjeya dîn bi dayê dest pê dike. Sümerî dingir, Avastayî dey, Sanskritî darma, İbranî dad, Yewnanî danên di baweriya Xristiyanta de jî dirîsk ye. Ku tê gotin ev peyv aydê Yewnanî Helênîstîk e û Erebî dîn. Niha yek bêjeya dîn ne aydê İslamiyetê ye. O rayê nû heta ji beriya Sümeran bi hezaran sal diçe. Yani ji beriya İslamiyetê bi 10,000 sal hatiye bikaranîn. Do di zimanê Erebî de secere û nasnameyek esîl ya vê bêjeyê nîne. û li ser etîmolojiya peyvê nêrînek hevber jî nîne. Hin etîmolog û zimanzan dibêjin Ereba ev peyv ji daneyna Yewnanî girtine. û meyla giran ya zane û zimanzan û etîmologan jî dibêje rayê peyvê Farsî ye. Tinê etîmologên bi bariya İslamiyetê û bi qewmiyeta Erebî li dinyayê de nerin dibêjin peyv vego qet'î Erebî ye û ji peyva deyn hatiye türehkirin. Deyn. Deyn. Yani de Erebî de secereya bêjeya dîn peyva deyn. Zêdetir nî. û em Kurd wekî şîrê dêya xwe dizanin peyva deyn bi Kurdî ye û ji dayînê tî. Ji sebeba zimanê me li rasta fatis û bişafvantiya pergala çînvan hatiye binêrin. Ez ne behsa bişafvantiya dewletekî dagirkerekî dikim. Dibêjim em li rasta bişafvantiya pergala şehristaniyeta çînvan hatine. Girêdayî vê rastiyê peyvên aydê me hemî wekû Farsî hatine pênasek. Me gotibî giraniya etîmologên şîr helal rayê bêjeya dîn dipasêrin Farsîya kevin. û etîmologên Farsî jî dipasêrin deyn yan jî dêyana Awstay. Awastay. Dîsa ew dibêjin bêjeya dîn ji rayê radenga datê da. û ne bi awayek deng baweriya bi heyînekî felsefeyek ya jiyanê ye. Me got qismek keçik etîmolog û zimanzanên Ereb rayê bêjeya dîn dipasêrin peyva deyn û di Erebî de secereyek kifş ya peyvê jî nîne. û qismek mezin zaneyên zanînên eleqeder vê bêjeyê dipasêrin Farsîya kevin û Farsî jî dipasêrin daya Awastay. Niha em hatin pirsa xwe ya bişewat. Bişewat. Belkî hûn zêde guhdar nakin ama bi salaya ez dibêjim. Di avana Kurdî de watilê tîpê hatiye barkirin û radenga da dayînê sembolîze dike. Heke bêjeya dîn ji peyva deyn hatibe ku ez tersî wê difikirim û biya min deyn ji dîn hatiye. Qey deyn ne ji dayînê tê? Dema tiştek bi beramber tê dayîn bi Kurdî ne wekû deyn tê binavkirin. Deynê wan li min e, deynê min li we ye, ez deyndarê we me û wekî dim. Heke Erebî peyva deyn ji me girtibin ew ne pirsgirêka me ya Ereb waye. Niha em peyva deyn deynên aliyekî werin dîn.
دست پیکه ام رابن رابکن و خواه بکنن واتیا ویا اصیل ام ده اکران دجی بنویسند دین جدخال داین komkirin aidiyet komkirin nakiştir. Encame dayına aydi geçti. Dayına aydi geçti. Balağa baş bedeni ne tenera denk çeker u birraji lehatine. Dayına aydi geçti. Jikari wan kesin de aliye zanin çand u felsefe o star girine de. Jiyana xwa ji xizmeta peşketina civakere peşkeş dikin re din te gotin. Yani vaki di roja me de te bawer kirin alaqeyek ya bêjeya din bi baweriyek tank ya xudayî re nîne. Din bi Kurdiye û navê karê zaneyên jiyana xwe bê beramber ji bo pêşxistina axlaq, felsefe û parastina civakbînê bexşandîne. Ji bo baştir were fêmkirin vê jî lê zêde bikim. Hûn dizanin em Kurd kêm aqilan jî wekû dîn binav dikin û ji ber wê aqiltûjên me dîn wekû ol binav kirine. Ez ê werim ol, niha em meseleya kêm aqilan safî bikin. Ji karê kesên xwe ji berjewendên şexsî rizgar kirîn û jiyana xwe ji bo xizmeta civakê bexşandê re dîn hatiye got. Em dikarin wan bişibînin rahib û rahibeyên dêrên filhan jî ama ne wekî baweriyek teng wekû felsefîk. Hûn dizanin jiyana mirovên kêm aqil jî wisa ye. Malê dinyayê berhev nakin, bê hîle pîle virov xapandinin û parînanê wan hebe dikarin bi her kesî re ber bikin. Di aliyê tarzê felsefeya jiyanê de dimînin dînên esîl û ji ber şêwazê jiyana wan ew jî wekû dîn hatine binavkirin. Bi vî keysî vê jî bêjim. Di avana Kurdî de du texlîd peyv hene. Yên esîl û sereke bi pergala rabin re hatine esas kirin û hin peyv jî mînan dine peyvên rabin re. Yani vegotinek din ji wan li vê de peyva din bi pergala rabin re hatiye esas kirin. O navê dînê kêm aqiltiyê jî îfade dike mînandina peyva esas e. Yani Kurdî de taxlîd di taxlîda peyv hatine çêkirin hin bi pergala rabin re hin jî mînandina wa pergala mînandina wa peyva. Em safîtiyek ji peyva ol re jî bînin. Ol tê wataya mezin û bilind. Dûr nêzik alaqeyek ya wê bi bêjeya dîn re nîne û me bi delîl îspat kir dîn bi xwe Kurdî ye. Yên zanin dizanin. Niha jî li herêma Bohta, Behdînan û Rojhilat ji qetên xaniyan re tê gotin olî, bin olî, ser olî. Ji meydanek mezin re hol tê gotin. Pesindayîna hol hola melekê Tawusa jî ji vê dîtî. Ji beriya ji bîr bikim dixwazim vê veqetînê jî bêjim. Heke etimolojiya peyva bihadîn esas were girtin, ihtimalek mezin di serdema zamanê berpanîr de bi şüphetê Venedîka niha Behdînan navenda dîndara ye û di nav navendê de jî herêma hevtanîn navendek taybettir e. Wekû veqetînek girîng min xwestibê jî bêjim û biya min hêjayî lêkolînê ye. Madem di rastiyê de têkiliyek ya bêjeya dîn bi zimanê erebî û girêdayî wê bi İslamiyetê re nîne, wan jî ji Kurdî girtine û wekû baweriya bi Xwedê bikar anîne, wê demê Xwedê bi xwe çi ye?
لگور پلگارا رابن را کو کردی به وی پرگل پیکاتیا او جبمون راستیا وی پرگل بیشک و شبهه خودی تی واتیا دایکا آخو وار او دین جی نباوریا به خدایان ناو کاروان بخواه هکه بالا وکشاند به سومریان وکو ناو خدایان بکارانیه او وکو واتای اف راسته دیسا سانسریتی ده ناو یاسای اخلاقی او خدا جی مجبور و یاسای پیک بینه بنرین بحثا معنی سومران جو خدایان لخدایان بار کرین ناکم دکارا تکیلیا راست یا دنابرا دین و خدایان ده تکم یعنی دین نباوریا به خوده کار خدایان بخواه او سومران راست بکار آنیه تنه برجنگ سومران تنه برجنگی گیر لذته گرنه یعنی مازن دینه گیر دینه مازن لگور گلیله رادنگین زمان کردی جمره دبیجن بنرین وی خالد دهنگیوم لگور پرگالا رابن را یا کردی دا پیرین مین ستی جوان کسین اول ده دیروکا مروفتیه ده جارا اول آخ بکار آنین و لسر وی آخه وار آوا کرین چاندا جواک بینی پیش خستین را گوتنه خودی جکار وان خدایان را جی گوتنه دین یعنی ناو دین لیکرینه پشتی پرگالا چینوان تولیجیانا جواک دبه خداین ده سردما برپانیرده زکا و جیانا خواه جه خزمتا پیشخستنا کمانی بینی را پیش بخشاندین دینن و لسر تخت روانه لسر تخت روانه بمرنتیا زیگوراتان بجهدک دینه ده زمان برپانیرده کار و خدمتا خدایان ده سردما پرگالا دولتمان ده ودگرین اطاعتا عبدیتیه ستوخوهریتیا بنیتیه باوری و گیردانا بخود یعنی دواتای روژامده دین خلقاندنک یا دستلادارین دولت وانه تعلقه وی به معنی خلقکارن وی لیبار کرین و نمایه بواتیا داپیرین من ستی لیبار کرین به خوده و دین نمینن بمینن دخی و خوشیه ده حتی به ویدیو یک دن بخاطره